Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe siyasetmedar Hesên Çolî. Dem baş birêz Hesên, hûn vê gavê çawa dinirxînin? Wê çawa têkeve berjewendiya Kurdan li Elmanya, revenda Kurdî, penaberên Kurd yên li Elmanya dimînin? Silav û rêz ji bo we û ji bo bînerê RTV. Birano ev derfeteke ji bo revenda Kurd ji bo ku karibin bigihin dezgehê siyasî û û ê sivîl di hundirê Elmanya de. Belê. Û ev kesên ku xwe berbijêr dikin bi rastî ew jî karekî xwebexşa Yanî wek karekî tew'î ya. Ez bi hêvî me ku revenda me Kurd karibê alîkar bê min re û hinek wextê xwe roja sêzdehê meha niha bidê vî karî û nebêjin wela de ê min dengika ne tişteka ez narim dengik geleka ji ji hilbijartina re di welatê demokrat de. Belê. Û gel revendê hemî miletan xwe kar kirine û amade kirine û em jî gerek di nav de bin û em karibin dengê xwe bigihînin civaka Elman. Belê. Birêz Husên, girîngiya Encûmena Tevlîbûnê, Meclis Lîndîmec, girîngiya wê çi ye? Eger tu hinekî behsa wê encûmenê ji me re bikî. Ev girîngiya vê encûmena wek dibêjê pêkvejiyan na. Belê. Ev girîng gava pêşî ye ku mero bikeve nav siyaseta welatê ku tê de weke me em li Elmanyayê na. Gava pêşî ye ku mero bikeve wê nav wan û fêm bike civaka Elman û siyaseta Elman. Karibê cihkî xwe di hundirê vê civakê de bibînê û xebatkê bikê ji bo revenda Kurd. Belê. Û xwestek û daxwazê wan bigihînê dezgehên xwecihî ji ber ku ev encûmen xwecihî ne yanî mehellî ne wek Kurdî. Belê. Berbijêrên berbijêrên Kurd eger bi ser keftin, wê karibin çi ji revenda Kurdî re ji penaberên Kurd yên li Almanyayê dimînin wê karibin çi ji wan re pêşkêş bikin? Wek me berê gotî, berî ana jî di programkê de min got, nûka wê karibin xwestek û daxwazê wan bigihînin dam û dezgehên xwecihî û weke belediyat hene û belediyat di welatekî weke Elmanya de cihekî wek gotî girîng e, girîng e û ewa ê ku îdara îdara bajarê xwe dike. Di vir de karê karê gelek xwesteka bixwazê û garê gelek tişta ji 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 revenda Kurd re pêk bînê weke komela, weke ez te bibêjim neşatat ê kulturî bin, ê civakî bin, ê wek gotî netewî bin, di meseleyê Newrozê de ne, di meseleyê gelek tişta de şahiya de, şîniya de karibin ciha ji wan pêk bînin heta di meseleyê dîtina Kar, cihê kar û xebatê wek gotî emel, zanî? Belê. Yekî ku hacet bê, hacetê kar bê, karibin jê bigerin, karkî jêr bibînin. Ji ber di welatekî weke di welatê Ewropa de bê kar tu nikarî rûnê, tu nikarî tiştekî bikê ji xwe re bê kar. Belê. Birêz Husên, careke din daxwaza we ji Revenda Kurdî ji penaberên Kurd tu dikarî di rêya arkê re daxwaz û banga we ji Revenda Kurdî re li Almanya çi ye? Walla daxwaza me ew e ji Revenda me re ku karibin roja sêzdehê meha niha Wextê xwe wek gotî deh xuleka bidin vê vê revendê û bidin vê van hilbijartina bên ser sindoqa û dengê xwe bidin lîsta lîsta revenda xwe her keskî di cihê xwe de. Ez bi hêvî me bi hêvî me ku kes xwe sist neke û karibin wê rojê karekî bikin û revenda xwe pêş de bidin. Ji bo xatirê ku ev revend ev ev berbijêr karibin karekî ji ji revenda me re pêk bînin di welatê Elmanya de. Em jî hêviya serkeftinê ji berbijêrên Kurd re dixwazin. Birêz Hisên Çolî, siyasetmedar ji Elmanya li gel min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.